Me Îsa Mehmûd Kordînasyona Kongra Star ya Kantona Hesekê di şexsê Heval Egîd de em hemû şehîdê xeta azadiyê em bîr tînin û em bejna xwe li ber wan tewînin. Şehîdê Gurzê Gelan, şehîdê Helebça, şehîdê Serhildana Qamişlo yanî evana giş ji me re xeta wek em bêjin a azadiyê bûn. Îro ro em giş li ser vê xetê dimeşin. Em behsa heftiya qehremantiyê bikin di nava vê heftiyê de yanî gelek qehreman, gelek pêşeng, gelek kesê gi berxwedanî kirin ji bo gi îro me zindî bikin, gelê Kurd dengê xwe bide, gelê Kurd bêje ez heme serê xwe rake ji bin zor û zilmtiya gi hemû dewletê dinyayê gi bi ser wan de anîbûn. Em nebêjin tenê Kurd li Rojavayê Kurdistanê yanî Kurdê Bakur, Kurdê Başûr, Kurdê Rojhilat giş di bin zulm û zorê de bûn. Wek Kurd me ji her kesî re kir lê ema ti kesî ji me re nekir. Dema teleqa yekemîn Heval Egîd yanî pêşengtiya wî hat berdan di wechê dijmin de yanî ji ber ku ti bersifa dinyayê ti nebû ji Kurda re. Yanî Kurd ti nekiribûn. Yanî hiştin ku Kurd berê xwe bidin çiya û hiştin ku Kurd bibin girêlayê serê çiya û hiştin dawa mafê xwe di vê riyê re bikin. Bi çi yanî em bêjin bi çi wesîlê re dikirin nedikirin nedihiştin Kurd yanî bêjin em Kurd in û mafekî me heye û em serê xwe li ber zilm û zora hemû dewletê dinyayê rakin. Wan hişk yanî teleqa yekemîn bê berdan û îro ku Kurd serê xwe rakin û îro pêşengtiya Heval Egîd yanî bi hezara îro yanî kes Heval Egîd in. Yanî Egîd çû bi hezara li dû wî Egîd hatin. Yanî dema em behsa heftiya qehremantiyê bikin, behsa Heval Mezlûm Dogan bikin. Yanî Heval Mezlûm ji bo agirê Newrozê, ew agirê Newrozê nî dema ki hat dadan, yanî ji bo hemû gela bû, ne tenê ji bo gelê Kurd bû, em bêjin ji bo him Samiya bû, him Ariya bû jî, lê ema tenê wan bi Kurda bi dan girêdan. Ji ber ku Kurda dixwest dayim heqîqeta însaniyetê, Nasbûna însan îrada xwe nas bike, xwe nas bike, mafê xwe nas bike, dayim li serê Kurdan dihat teqandin. Di wê demê de Heval Mezlûm ji bo Newrozê agir birra bedena xwe da di zindana de. Ji xwe em berxwedaniya zindana jî em pîroz dikin û em dibêjin yanî berxwedaniya zindana berxwedaniya ge em bêjin ji wexta Mezlûm Doxana di heta roja îro ev berxwedaniya ser piya ye û ev berxwedaniya tê meşandin. Îro ew ege em bêjin heval Egîd, heval Mezlûm, heval Elî, heval Kemal Pîr evana giş îro ji me re bingehek bûn. Îro giş ji me re em bêjin mîrasek bûn. Heval Zekiya, heval Reşan evana ji me re mîrasekê gi îro Kurda xwe ser ava kir. Yanî bingeha me hebû. Yanî dema em bêjin Kurd em bêjin di Rojavayê Kurdistanê ya li Bakur ya Başûr bingeha me tim bingeha me hebû. Bingeha me bi berxwedaniyê bû, bi pêşengtiyê bû. Bi me berxwedanî dikir, me şehîd datanîn heta em digiyan rojek em bêjin wek rojek îro ge em azad, serbest Newroza xwe em pîroz bikin. Newroza 2022 em li hemû Girêlayê serê çiya, li hemû kesê azadîxwaz, li berxwedaniya zindana de, li rêberê rêbera em li wan pîroz dikin. Em behsa Newrozê bikin, ew giringiya Newrozê, ew berxwedaniya ku di Newrozê de çê dibe, yanî sala 2022 tev zextê hemû dewleta li ser me jî, ji xwe her kesî dî li Bakurê Kurdistanê çi çêbû. Yanî bi milyona însan li Amedê daketin qada û dewleta faşîst riya wan digirt û êrîşî wan dikirin. Yanî naxwazin ti carî Kurd serê xwe rakin, yanî bêjin em bêjin em ê Newroza xwe pîroz bikin. Ma ino Newroz rojek cîhanî ye, rojek ji hemû gelan re ye, ne tenê bi navê Kurda hatiye, yanî ji hemû gelan re ye. Lê ema dewleta faşîst dayim piskirêka de tev wilo jî gelê Kurd nema tirsin. Yanî êg bi hezara şehîda deynin, êg keç û xortê wan berê xwe bidin çiya û li wê de xwe perwerdê bibînin, bên gelê xwe azad bikin. Êg di bin şkenciyê de, di zindana de ti carî nema karin serê xwe deynin. Yanî em behsa dîroka Kurda bikin, dîroka Kurda di bin zilm û zoriyê de ye, di bin zehmetiyê de ye, di nava şkenciyê de ye, di nava koçberiyê de ye. Elimîne dayim bêjin bera Kurd koçber bibin, ti carî Kurd yekîtiya xwe, hevgirtina xwe nekin. Ji ber ku zanin ku Kurd hevgirtina wan çê bibe, yekîtiya wan çê bibe, wê Kurd îro wê hevgirtinê, wê hezkirinê bidin hemû dinyayê. Yanî ji ber vê yekê ti carî naxwazin ev tişta çê bibe. Dema ku me li Bakurê Kurdistanê dinerî. Bi milyona milet daketin qada. Li ber hemû zilm û zorê û di bin berfê de, di bin baranê de. Dema ku em behsa Başûr bikin wilo, Rojhilat, yanî di Rojhilat de yanî Rojhilat em dibêjin Furs êg dema gotin Dehak di Kawayê Hesenkar serê wî Dehakê jê kir mana Furs jî tê de bûn. Netiştin. Netiştin ti carî Kurd li wê de Newroza xwe pîroz bike. Li wir jî bi milyona însan daketin qada. Li Rojavayê Kurdistanê, li Rojava di bin di nava êrîşa de dora me giş dorpêçkiriyê. Yanî te berê xwe bida Şehba, te bida Helebê, te bida Şamê, te bidaya Dêra Zorê, Reqayê, ciyê Alanê Ereba, yanî li Hesekê, li Qamişlo, yanî bi milyonan însan daketin wan qada. Yanî di nava em bêjin em 11 salê me em di nava êrîşa de ne, yanî çi wesailê xwenî xerab, çi DAIŞê xwenî xerab bi ser me dişandin, dora me giş dorpêç kirin, êrîşê me ji hemû derdorê dikin dewleta faşîst, ê tevlo jî ti kesî serê xwe dananî. Tevlo jî em bêjin li Hesekê, her kesî digotin miletê Hesekê dernakeve. Miletê Hesekê derkeve nebûye di meh, yanî 5000 DAIŞ di nav wan de yanî wek qumbelakê hat teqandin. Lê ema tevlo jî milet çavê wan nema tê şikenandin. Milet îro bingeha xwe, azadiya xwe, pêşengtiya xwe îro ji Egîda digire, ji Mezlûma digire. Yanî îro dema em bêjin miletê Kurd, yanî miletekî xwedî mîras in. Mîrasê me bi kedê hatî, mîrasê me bi xwîna şehîda hatî, mîrasê me bi berxwedaniya zindana hatî. Ti carî netiştin Kurd serê xwe rake, dema serê xwe radikirin dawa ne tenê mafê xwe, mafê çi kesê bin dest dikirin wan digot cihê we zindan e. Îro çima li Bakurê Kurdistanê îro 500 însan kirin zindana kirin bin çava de. Ji bo çima Newroza xwe pîroz kirin? Ev Newroza ye, em tenê derdikevin Newroza xwe pîroz kirin û em ji hemû mesajekî ji hemû dinyayê didin ge em Kurd hene. Em Kurd li hemû derê me serê xwe rakiriyê. Li hemû derê em ti carî şkenciyê û em azadiyê dixwazin. Yanî dema tu dibêjin Newroz rojek nû ye, roja azadiyê ye. Yanî gerek hemû dinya bi vî kes bi vê bi vê rojê yanî kêf bike. Lê ema em dibînin hemû dewletê dinyayê dijî vî tiştê disekinin. Lê em bêjin Rojavayê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê Ereb bêtir ji Kurda derketin. Siryan bêtir çi pêkhateyek îro li vê de bû derketin. Ji ber gilvêdekê me hezkirin. Me netewa demokrat, rêveberiya xweser dema hat avakir, rêveberiya yekîtiyê, rêveberiya hezkirinê, wekheviyê li vir hat meşandin îro hemû kes Newroza xwe pîroz dike. Gerek li her çar parçeyê Kurdistanê jî wa baya. Li her çar parçeyê Kurdistanê bihiştana ge em bêjin li Rojhilat Kurd, Firis, çi kesêk li wê dekê bi yekîtiyekê bi rihekî ba ev ava bikiran. Li Bakur wilo, li Başûr wilo. Lê ema netiştin. Nahêlin ev tişta çê bibe. Nahêlin ti carî Kurd bêjin em ê hizkirinê di nava civakê de ava bikin. Îro hizkirina li vir hatiye avakirin gerek li her çar parçeyê Kurdistanê, li her sî parçeyê Kurdistanê jî bê avakirin. Em behsa Heval Egîd bikin, Heval Egîd yanî hevalê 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 xwe bû. Hevalê gi dayim digo ez ê pêşengtiya yanî şoreşa bim. Ez ê bihêlim jin bigê mafê xwe. Dema gi Rêber Apo digo mafê jinê heval Egîd jî dayim digo yanî jin mafekî wê heye. Jin bera bigê yanî ti carî bera serê xwe ji ti kesî re daneyne. Jina gi berê xwe bide çiya. Jina gi di nav zor û zehmetiyê çiya de. Jina gi di bin zilm û zorê de. Yanî dayim bira mafê wê bigêyî. Yanî heval Egîd dayim li mafê jinê xwedî derdiket. Yanî êk li mafê jinê xwedî derkeve, li mafê însaniyetê xwedî derkeve, wê li mafê hemû kesî xwedî derkeve. Îro yê teleqa yekemîn berdê gi îro ew teleqa yekemînê gi hat berdan, hemû Kurda serê xwe ra kir û ji bin wê zilm û wê zorê û ji bin wê tirsiyê derket. Lê ema digotin Kurd teleqa berdanê ji bona gi wek me bikin wek irhabîya. Lê ema me serê xwe hilda. Ew tirsa nava kiribûn nava însaniyetê de ew tirsaya hat derxistin. Ji xwe dema em bêjin heval Mezlûm, heval Egîd, hemû hevalê ku di nava vê mehê di qehremantî kirin, ji bo xeta azadiyê şehîd ketin, em bejna xwe dîs li ber wan ditewînin û em dibêjin ti carî em çeka we li erdê nahêlin. Ku Mezlûm çû îro bi hezara Mezlûm rabûne. Her xortek Di Rojavayê Kurdistanê, li Bakur, li Başûr, li Rojhilat şehîd ketin, li Çiyayê Azad ew Egîd in, ew Mezlûm in, ew Kemal Pîr in, ew Elî Çîçek in. Yanî hemû hevalê me îro ku em bêjin di çeperê şer de îro em hêza xwe, bingeha xwe, pêşketina xwe ji van hevala digirin. Dîsî jî ez dengê xwe digînim hemû dinyayê, hemû kesê ku dibêjin Kurd bê kes in. Lê ema îro kesê me, pê pêşengê me îro li çiya parastina me dikin. Îro gava dibêjin girêla kî ye? Girêla gel û gel jî hemû derê ye. Ez dengê xwe digihînim hemû dinyayê jî. Kurd em parastina mafê hemû kesî dikin. Parastina mafê mirovatiyê li her çar parçeyê Kurdistanê dikin.